Karê cemaî bêtir fedlîm jê ferdî li enû ê cemaî gelek dest pevdûr dişixulin meselen wextê mero darkê biçîne gelek bin çêrtir mero yek bişixule. Yanî wextê kar cemaî be mero şixul zûtir xelas dibe û mero gelektir û wens bêtir hey. Û ku meşakil hebin mero gelek mero kare pevdûr zû hel bike û hema çilo be xweştir mero yek tenê be. Karek ke mujtema gişî difên bike jê çêtir tune ke eno musaede ye. Mesela ez nizanim bê ev çi şixul e wê hevalê min jî ji min re bêje bê ev şixul wilo ye. Wilo bi şixul. Û jê çêtir tune. Înfîradî vala ye giş vala ye. Û îctîmaî di mero difên dike çi qasî mero mujtema bê nav mujtema de bê û qasî baş e. Gelek efkar tên terhkirin û gelek meşakil mesela seheltir çêdibe. Karê cemaî wextê mirov mutefeq bi hevdû re karê cemaî xweş e. Bes bi ku mirov ne mutefeq be karê ferdî mirov mesûlê yanî karê xwe yê yanî tu zane ku tu tişkî bike dest tik tenê yî. Bes karê cemaî li cem me li vê dekê ne ez dibêjim di raya min de ne ne nacih e. Ille divê mirov mutefeq bi hevdû re. Bes karê ferdî mirov zane dest dike yanî mirov li gor kêfa xwe dike yanî mirov jê mirov zane ku mirov tenê yî mirov pê piştrast e. عمل الجماعي ez fedlîm bêtir ser عمل الفردي انه عمل الجماعي وەک بيكون اشخاص gelek افكاري و herkê متنوع in her yek fikrakê cem xwe dibêjê Bêtir mero zanê kar bike û. Weqt yanî weqtê xwe jî hindik dixwe û ê fe beyne ma yek fe wek li halê xwe bê ino tu bikê nekê yanî kar ji ber mero dernakevê tu nizanî bê tê berê xwe bidê ku berê xwe çilo bikê yanî ino berê wek bê berê mero fire dibê wextê mero gelek bê berê mero hindik dibê.